Şahî û xweşî li ser cadeyên Minneapolisê, cihê ku George Floyd sala borî lê hat kuştin. Sondxwaran dît ku Amerîkiyê Efrîqî Floyd li ser destê efserê polîsê berê Derek Chauvin hatiye kuştin. Chauvin roja Sêşemê bi pileya duyem û sêyem a kuştinê û kuştina bê mebest hate gunehbarkirin. Rûdana kujera ku bi vîdeo hatibû tomarkirin, xwepêşandan li seranserî cîhanê derxistin pêş. So many people viewed what happened. Gelek kesan tiştê bûyî nîşan dan û me jî bi awayekî diyar û berz dengê civaka reşan bihîst li dûr awayê karê polîs û ez bawer im ew hemî bi hev re di biryarê de derketin pêş. Profesoreka din a yaseyê dibêje belge aşkere bûn. It's so clearly not what police are trained. Baş diyar e ku ew ne tiştê polîs rahênan ser wergirtiye û bi vîdyoya hatiye girtin. Erê tiştekî bêhempa ye ku kesek wisa were gunehbarkirin û gunehbarkirina bi kuştinê pitir bêhempa ye. Di 2015 de mînakek wek vê bû. Efserekî spî di vîdeoyekê de teqe li reşpêstekî bi navê Walter Scott kir. Efserê berê yê polîs nehatibû gunehbarkirin piştî ku desteyeka sondxwaran dadehkirineka şaş kir. Lê piştre ew bi 20 sal zîndan hate cezakirin dema ew li gunehê xwe mikur hat di tawanbariyên federalî yên binpêkirina mafê sivîlê Scott de. Faktereke lawaziya gunehbarkirinê ew e ku dozger gelek caran di peywendiyên xwe yên kar de nêzîkî polîs in, li gor şîrovekara yaseyê Michelle Goodwin. Prosecutors may be reluctant. Dozger renge dûdil bin di gunehbarkirina efserê polîs de yan jî bi germî dadgehkirina wan de tevnegerin. Lê dadgehkirina Derek Chauvin ne wek caran nava destên dozgerên xwecihî de bû, belê ew rastî dadwerê giştî bû. Cudahiyeke din di dosyaya George Floyd de ew bû herifîna dîwarê ku bi dîwarê şîn yê bêdengiyê tê naskirin, dema ku hejmarek polîs li dijî Chauvin axivîn. And I think that's huge. Ez bawer im ew tiştekê mezin e. Eger berdewam be dê çanda karê polîs were guhartin. Ev şareza dibêjin civakên xwecihiyên bajêr di bin çavdêriya polîs de ne û ev jî dibe sedema gelek karesat. Yet the police are not. Eger polîs ne amade be bi serederiyê bi piraniya kêşeyan van civakan re bike, ew ê demê pêwîst e em careke din karê polîs di ber çavan re derbas bikîn. Şarezayekî din dibêje guhertina civakî dibe tenê dema xelk diaxive. And demanding. Daxwaz rêveçûn baykotkirina basên Montgomery, xwepîşandanên Washington û şêweyê berxwedanê li dijî newekheviyê hemiyan pêwîstî bi kar heye. Roja ku biryarên dadgeha Minneapolis hatin ragihandin, teqeyeke din ya polîs li Columbusa Ohio bû. Polîsekî keçeke nûgehîştî kuşt ku kêrek di nav destê wê de bû. Rexnegir dibêjin pêwîst e polîs pîvanên zelal û hevrêzên bi karanîna hêzê li seranserî welêt bişopînin. Polîs dibêje karê wan metirsîdar e û daxwaza karekî mezin ji wan tê kirin bêyî jêderên pêwîst. Hin caran ew rastî kes ne dibin ku wan pêwîstî bi alîkariya derûnî heye. Di demekê de ku daxwaza guhertina karê polîs li Minneapolis dibe, rehetiyek heye ku sîstema dadwerî pîvanên dadmendiyê bi cih kirine.